Ev dever ne bajarek e ku ji şerekî giran derketiye, ne jî gundekî dervey rêveberiyên hemû desthilata ye. Ev dever bajarê Amûdê ye, yek ji bajarên kevin yên Rojavayê Kurdistanê, her wiha paytexta kantona Cizîrê ye wekû rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê nav lê dike. Ji ber neguhdan û paşguhkirina şeş salan ji aliyê xizmetguzarî ve, êdî kolanên Amûdê yên sereke û yên navtaxan bi awayekî xerab têk çûne û welatî zehmetiyeke mezin dibînin ji bo derbaskirina wan rê û kolanan çi bi piya û çi jî bi otomobîlan. Di zivistana borî de baraneke bihêz li Rojavayê Kurdistanê bariya. Û ew yek rewşa wan kolanan xerabtir kir û ew kortalên ku li kolanan ji ber neguhdan û paşguhkirinê dirust bûbûn, bûne golê avê û bûne cihê bêzarî û nerazîbûna welatiyan, her wiha bûne metirsiyek li ser zarokan serbarî egera têkbirina otomobîlan. Ne tenê kolan têk çûne. Û ev e şeş sal nehatine qîrkirin. Lê her wiha rûberên vala di navbera tax û kolanan de bûne golê avê û paşmayên bajar melavaniyê di wan golan de dikin û tenê çend barhilgirên axê dikarin wan golan dagirin berî ku roka buharê wan kolanan bike yarîgehek ji beq û mêş û kelmêş û kurman re û nexweşî wekû her sal li bajar belav bibin. Lê paşguhkirin û mijûlbûna PYD'ê bi revandina gula ciwanên Amûdê ji bo şerên dervey deverê û şuştina mejiyê xelkê û têkbirina rewşa jiyana wan û astengkirin û nexweşkirina deverê ji bo valakirina wê ji xelkê wê mijîl in. Ev gazin ne tenê li Amûdê ji paşguhkirin û nezaniya rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê tên kirin, lê li devera Cizîrê bi giştî raserî wê rewşê hatiye. Û bandora wê li Amûdê ji hemû deverên dî bêhtir e. Welatiyên Amûdê yên naskirî bi rêveçûna nîvê kolanê, êdî nema ne di nîvê kolanê de dikarin rêve biçin ne jî resîf û qiraxê kolanê mane ji hatin û çûna wan re. Şêrîn Kîlo.